Tamam. Di kesayeta hemû şehîdên Kurdistanê em hemû hevalan vedixwin deqekê rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Wek tê zanîn ev nêzî du mehan e ambargoyeke li ser wargeha me ji hêlî hikûmeta Iraqê ve hatiye danîn. Piştê hevdîtinên rayedarên Iraqê û Tirkiyê li Tirkiyê ev nêzîkatiyên beramberî wargeha me hîn zêdetir bûne. Rixmê ku nasnameyên ku vê wargehê ev nêzî sê salan e ser re derbas bûye, nasname nayê nûkirin, bi hênceta nasname ser re derbas bûye nêzîkatiyên şaş di seytaran de û xebatkarên ku diçin ser kar nêzîkatiyên raberî wan dikin li herî dawî nehatina kel û pelên nava wargehê de ev nêzîkatî raberî me dikin. Yanî ji bo pirsgirêkên ku giştî wargehê hevalên me yên berpirsyarên vê wargehê, îrada me ya vê wargehê çûne Bexda, zivirîna Bexdayê de hatin desteserkirin. Hevalên nêzîkatiyên raberî îrada me kirin, em van nêzîkatiyan şaş dibînîn. Ji bo ev nêzîkatiyên ku raberî îrada me kirin û wargeha me kirin, em ê helwestê xwe bi tund nîşa bidîn. Em bang dikîn hemû rayedarên îro li ser banga rêbertî lev û tevgerê de ne, hemû sazî û dezgehên aştîxwaz em bang li wan dikîn. Ji bo piştgirî bidin dengê Wargeha Şehîd Rûstem Cîdî ya Mexmûr, ev gelê ku bi salan e zor û zehmetiya re rû bi rû mane û nasnameya ku bi destê xistin bi bedelên herê giran ev nasname hatiye destxistin, bi îrada xwe teslîmî kesê nekiriye, li ser wî esasê hewldanên xweparastin û mafê xwe parastinê de ne, ji dervey qanûnên Êraqê ev gel ti car qanûnên Êraqê binpê nekiriye. Yanî ser wê esasê em hewldanê xwe dikîn û em daxwaza mafê xwe dikîn. Em dêjîn heta hevalên me neberdin em ê helwestê xwe diyar bikîn û cerdîn. Em bang li hemû sazî û dezgehên mafê mirovan dikîn ji bo banga gelê wargehê bibin bersiv û helwestê xwe li ser vî esasî diyar bikin. Bijî berxwedana.